Got ne bêhêz baya û ne bêîrade ba û ne zeîf baya hemberî jin îstihdaf nedikir û şehîd nedixistin. Ev didê xuyakirin got çawa tirs di nava wî de yî, tirs di dilê wî de yî, got tirsa jina di dilê wî de yî. Em jî wek jin li vê dekê, kombûna me li vê dekê em didin xuyakirin li dewletê dinyayê bi tevayî. Qaşo munezema em ban dikin munezema a hiqûq insan, munezema a hiqûq alemî em ban wagişa dikin em dibêjin çima hûn mane sekinî li hemberî va êrîşa çima we xwe ker kirî, we xwe lal kirî, we xwe bê bêdeng kirî. Ji ber ku ji hêza jin, ji rêxistbûyîna jin, bi perwerdeya jin pir ditirsin ji bo wilo em dibînin her ku jinek dibe rêveber û pêşengtiya civaka xwe digire çawa dibe hedef û armanca dewleta Tirk a dagirker û çeteyê ku pê girêdayî. Ji bo wê jî em jî li vir soza xwe nû dikin bi şehîdê xwe re. Em ê li ser xeta şehîdê xwe bin û em ê van destkeftiyê xwe biparêzin û em ti carî ji tekoşîna jin venagerin. Em li ser xaka xwe ne, em li ser xaka xwe bi aramî jiyan dikin. Tu bi çi heqî tê me? Em ji dewletê hegemonîk re dibêjin, ji tehalûf re dibêjin, tehalûfa ya ku niha îro di vir de Rûsya û Amerîka wan cew vekiriya, ew bi destê wan ev qetil'am têne çêkirin li ser sivîla. Yanî ew kesan ne li cebhê bûn, ne di şer de bûn, devê deriyê mala xwe bûn, devê deriyê mala wan de wan şehîd xistin. Bi çi heqî? Qanûnê herbê hene. Ema va tecawizî qanûnê herbê jî kiriye.